Belê li ser vê mijarê zî berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mehsin Tahir Serokê Encûmenên Xwecehî yên Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ku niha dê bawekê rasterast tevlî û bultena Rêbaz Nûs be. Silav û rêz birêz Mehsin destpêkê de hûn çawa lêgirtina dibistan û peymangehan ji aliyê PYD'ê ve dinerin her wiha mamoste têne revandin û zarok jî ji xwendinê bê par dimînin? Spas. Gelek Ji xwe ev mijar mijarekî gelekî giring e, mijara xwendinê ye. Yanî di hemû pîvana de tu destwerdanê çi de bikî, tu nêzîkê çi bibî di jiyana mileta de divê tê nêzîkê perwerdê û xwendinê nebî. Ji ber ku ew xwendin û perwerde ew jiyana mileta pêş têxê û dewleta welata ava dikê. Yek ji pîvanê sereke di dinyayê de derçûnê zangeha, xwendina dibistana, avakirina zangeh û dibistana ev pîvanê sereke ne di pêşketina dewleta û rêveberiya de. Cihê mixabinî ye ku îro berovajî vê tê kirin li ser erdê. Yanî cihê mixabinîkî mezin e ku di wextê ku em di wek miletê Kurd di destpêka avakirina û pêkanîna mafê gelê xwe de ne û di şoreşekî de ne, di wê qonaxê de ev pîlanên ne di cihê xwe tên ava tên avêtin. Yanî ev gavê ku berê xelkê dê penaberiyê, istiqrarê çênakê, xelkekî mijûl dike bi va meselê giring û sereke de îro ev biryarê hatên standin. Ev xizmeta gelê me nake, xizmeta pêşeroja Kurdistana Sûrî nake, xizmeta avakirina nifşê nû ku bibin bingeh dewletekî yan bibin bingeh Kurdistanekî pêşe paşerojê re ev xizmeta vê nake. Alî dî de jî ez dixwazim bibêjim yanî ev perwerdaha ya ku biryara ku hatî standin seknandina xwendinê ev biryar kevn e nû e. Yanî bi rastî berî 6-7 sala ev biryara ha cîbecî kirin û salekî û doa gelkî tund û tûj ev mesele sekinandin lê dîsa bi wan re neçû serî. Xelkekî vê dê dera dî hemû awaya xwe yanî zarokê xwe rêkirin xwendinê xwendina bi şer'iyet ya ku bawernameyê xwe bigirin û sûdê jê bibînin. Çavê xwe jê girtin ew du sal sê salê derbas bûn çavê xwe ji wê biryarê girtin ew biryar bi wan re neçû serî lê cihê mixabinîkî mezin e îro roj dîsa ew biryara xwe nû kirine ew biryara ha û ev dibistan û meahid hemû girtin bi dehê hezara şagirt ji xolayekê heta dawî îro cilda mane. Yanî eger mebest ew bê ji bo xelkê neçar bikin herin dibistanê rêveberiyê berovajî wê xelk helwesta wa ji yanî silbiyet vê ji vê biryarê. Yanî xelk dûrtir dikeve ji vê biryara wa gostandine. Ji ber vê yekê jî ew dibêjin em rêveberîkî demokratî eger meselê demokratiyê nêzîkê wê bibin gelek gerek li ser zemînê jî demokratiyetê ava bikin. Yanî xelkê azad bikin. Xelkek navbera du bistana de bistanê rêveberiyê hene û dibistanê weka gotî ê dewletê hene. Xelk wê çaxê ber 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 azad bê. Ber azad bê. Ê çê dibistanê rêveberiyê ew jî wê hebin û ê herin dibistanê dî jî ew jî wê hebin. Lê bi rastî jî ev qonaxa em tê re derbas dibin qonaxekî gelekî giring e. Qonaxa destpêka avakirina welatekî di pêşeroja Sûrî de ye. Destpêkirina erênîkî destpêka Sûrî de ye. Belê. Birêz Mihsen niha ene kesê çi jê tê xwestin di vê demê de da ku vê qonaxa hestiyar xwendevan ji xwendinê bêpar nemînin, mamoste neyên girtin ji aliyê mîlîsên PYD'ê ve? Belê, em wek Encûmena Neştîmanî Kurd li Sûriyê em ne desthilat in. Li ser zemînê rêveberîk heye, ew rêveberiya vê deverê dike. Ya dua jî Peymanek di navbera me wa de di bin seha Amerîkana de yanî em gihan asta siyasî me lev kir hinek gavê ew jî me avêtin lê cihê mixabinîkî mezin e ji wa gava jî vegera. Em dîsa em neçar in em dîsa bêjin wa hevalbendê xwe çi Amerîkan bin çi xeyrî wa bê em bêjin ev biryara ha ne di xizmeta. miletê me de, ne di xizmeta pêşketina vî welatî de. Em vî rengî bi rengê dî jî em dîsa em daxwaz dikin ku careka dî lê vegerînê ji vê biryarê re ew xwe lê xwe vegerin. Ev zanibin ev biryara ha xizmeta miletê me nake, xizmeta kes û karê me nake, xizmeta zarûyê me nake. Ev biryar wê bihêlê nifşek miletê me di pêşerojê de nifşek umî bê, bê xwende bê, bê xwendin bê. Wê bihêlê ev nifşê ha berê wa bikevê dervê sînora. Wê bihêlê kes û karê bi vî nifşî ve girêdayî, nifşê piçûk ji bo xwendina xwe berê xwe bidin sînora û valebûnekî li ser zemîna Kurdistanê çêkin. Ji ber vê jî em hemû jî hemû awa divê em vê meselê yanî guftogo bikin, divê em ji hevalbendê xwe re bêjin, divê em deng bilind dikin li ji va kesê ku ev biryar sandine ku ji vê biryarê vegerin. Careka dî ev xwendevan vegerin dibistanê xwe, careka dî li ser masê xwendinê rûnin. Ev ev hala niha çêbûyî belkî hûn dervî welat in lê em em ser zemînê ne bi rastî halekî nexweş e. Ti çî ku dê ev muane ev zehmetiyê ha li pêşiya xelkê ne û rojane jî li xelk ser sekinê. Hêviya me ew e ku carekî dî ji va biryara vegerin, careka dî ev xwendevan vegerin dibistanê xwe û û em ji vê meselê xilas bibin. Belê. Birêz Mihsin te jî behsê kir ku we behsa vê mijarê li gel alî Amerîkî kiriye. Em zanin çend caran ENKS'ê li gel alî Amerîkî civiyaye, behsa êş û azarên miletê Kurd kiriye, behsa binpêkirinan kiriye. Lê sedem çi ye ku Amerîka bi cidî li ser êş û azarên miletê Kurd naraweste û li ser daxwazên ENKS'ê nasekine? Ew yanî meselek qanûnî Amerîkan ji xwe re dibînin yanî dibêjin em wek heta niha me bi rêveberiyê re erênî nekiriye. Me îtîrafek siyasî wek aliyê rêveberiyê ne me û ne Ewropiya dibê me nekiriye. Ji ber vê yekê jî hinek dibînin wek meselek qanûnî ne ji yanî ji erkê we ku destwerdanê di vê meselê de bikin ji ber ku ew têkiliyê we yê siyasî dibêjin bi rêveberiyê re nîn. Lê ne mana xwe jî ew hevalbendê me Amerîkî û weyrî wa jî dikarin rolekî bileyzin, dikarin têbîniya bêjin yanî kesê ku arîkar bi waran meselê leşkerî wek mesela Qesedê dikarin di vê rê re vê rolekî îcabî bileyzin. Ji ber wê jî em ê em ê hewldanê xwe bikin wek Encumena Neştîmanî Kurdî. Yanî bi rehekî em hemû jî bi rehekî biratî karibin vê meselê çareser bikin. Bi rastî meselek tevahî ye, ne meselek hizbayetî ye, ne meselek siyasî ye. Ber ew jî zanibin wextê em vê meselê dibêjin em muana gelê xwe dibêjin. Em ne istismar dikin meseleyê siyasî. Em ne dibêjin xelkekî wela em dûrî zimanê xwe bikevin. Na mane miletê Kurd, îrada gelê Kurd bi sedê sala û vir de pêşiya desthilatê dagerker sekinî û zimanê xwe ji bîr nekirin. Îro em hemû di malê xwe de bi zimanê xwe yê Kurdî diştexilin. Tevlo me siyasatê te'rîbê û tefrîsê û tetrîkê miletê Kurd xwedî îradek sax e. Em ziman natirsin, zimanê me neçûwa di vê qonaxa dirêj de. Em dibêjin bila bêhnfireyîk hejî di vê meselê de hebê. Di sê sal, çar sal eger hat û got em di vê meselê de nexebtin, em mesela xwendinê destê xwe dirêj nekin meselê xwendinê de. Ji ber ku mesîrê miletê me di vê meselê ve girêdayî. Ya dî jî ez dixwazim bibêjim yanî mesela em wek miletê Kurd li Kurdistana Sûrî daxwazê me ne ji bo meselê xwendinê û ziman tenê ne. Me ji 57 heta niha me gotiye em ser du aliya kar dikin. Aliyê demokratiyê ji bo welatê Sûrî bi tevahî û mesela hiqûqê gelê Kurd, mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî gor uhud û mewasîqê navdewletî. Ji ber vê jî em dibêjin ev mesela xwendinê meselek esasî ye lê ne tevayiya daxwazê miletê me ye, ne tevayiya daxwazê ku em dixwazin. Em dibêjin ya muhim îro li pêşiya me em karibin destûra Sûrî pêşerojê de karibin miletê Kurd tê de hebûna wî erê bikin, misoger bikin wek miletekî li ser xaka xwe, wek netewek sereke li Sûrî. Êdî dû re ev meseleyê xwendinê û perwerdê û tiştê girêdayî bi gor va mafa wê bi cî be cî bibin. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Mihsin Tahir Serokê Encûmenên Xwecehî yên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûna te.